Tîma Kesk û Sor Amed Spor ku di Lîga Duyemîn de bû şampiyona Koma Sor li Stadyuma Amedê pîrozbahiyeke mezin li dar xist. Di vê pîrozbahiyê de futbolîst yek bi yek derketin ser dike. Hinek ji wan li ser xalîçeya Sor reqisîn, hinek ji wan stran gotin û hinek ji wan jî bi hereketên xwe balkişandin. Nexasim jî Çekdar Orhan. Alkışlar Çekdar Orhan'a! Piştî ku futbolîst û rêveberên Amed Sporê yek bi yek li ser dikê civiyan û madalyayê xwe wergirtin, îcar dor hate rakirina kupayê. Dîmenên hildana kupayê kelecaneke mezin çêkir. Başkomadan vurulup düşenler oldu. Sen kaldın geride. Zam heyecanıyla. Çok şükür em kupa rakir. Bıra ev kupa şahımız özel rahere. Bu şampiyonluğu çok... Me ev şampiyon pir xwast. Hem weke tîm hem weke bajar. Em pir kêfxweşîn. Vê şampiyonê diyariya xelkê Amedê dike. Herî kêm 15 mehin em bêkeliye wiha dijîn. Vê kupayê diyariyê hemû kesî dikim. İnşallah ev tîm dê serkeftinên baştir jî bibîne. Me hemûyan ev şampiyonî pir dixwest. Bajarê me, tîma me. Her kesî ev şampiyonî pir dixwest. Bila diyarî hemû kesî be. Armağan olsun. Di pîrozbahiya şampiyoniya Amed Sporê de konsereke mezin jî hate dayîn. Hunermend Pervîn Çakar, Xêru Abbas, Azad Bedran, Koma Bajar, Helîm Omerî û Jehrmar bi stranên xwe coş û peroşeke mezin xistin nava dilê alîgiran. Pencere saran sari, pencere saran sari. Dixwaze çi berjî? Az gala keyfxweşim. Ew atmosfere me dîtê. Ez ji Lemirgê Seqatê Amed Sporê hatim. Ez gala keyfxweşim. Amed Spor'u piroz dikim. Ev Amed Spor rengê ve axê ye. Li axê piroz bes. İro em gelek kêfxweşin ji bo ku Amed bû şampiyon ji ber ku Amed ne tîmekî heremiye ne tîmekî bajariye hemû Kurd û Kurdistaniye tîmekî neteviye ji ber wê em gelek kêfxweşin. Dixwaze çi berjî? İran çi hîz dikî? Ji bo gelê xwe ez hatim, ji bo Amed Spor. Bi rûmetê me çi bibêjim, yanî me re nikare hestên xwe bibêje vê carê. Amed Spor piştî vê şampiyoniyê êdî derbazê Lîga yekemîn bû. Ger di vê lîgê de jî bi ser bikeve, dê derbazê Lîga Süperê bibe û di nava tîmên herî mezin de ciyê xwe bigire. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.